Di nava Kurdan de rêwresmekî taybet heye. Navê qehreman û navdaran li zarokên xwe dikin. Îro çîrokekî wiha li vir çêbû bînerên me. Di vê roja yekê Gulanê de ku roja karkeran a cîhanê ye, zarokek hate dinê. Malbatê navê zarokê xwe kire Egîd. Lê ne bê sedem bû, ew dibêjin ku ew navê rojnamevan Şehîd Egîd Roj hildidin. Bavê zarokê ku nû hate dinê Ehmed Mardinlî li ser malpera xwe ya Facebookê wêneyê kurê xwe û Şehîd Egîd parve kir û li ser nivîsî, Di cejna karkeran de Xwedê zarokek da min. Ji bo bîranîn kêliyên xweş û lehengiya ku Şehîd Egîd nîşan da di hişê min de bimîne û neyê jibîrkirin ku gelek sozên min jî pê re hebûn, min navê Egîd li kurê xwe kir. Hêvîdar im ku zarokê min jî wekî Şehîd Egîd kesayetekî qehreman be ji bo welat û miletê xwe fedakariyê bike.